Niha em di demcekê de ne. Yanî gor her nîqaş tê kirin em û hikûmeta muaqet a demkî û Rojavayê Kurdistanê bi hev re demnc dikin. Lê em karin vê bêjin. Netewa jin, jin jî wek netewekê were qebûlkirin. Meselen pirs jin qediyak e. Heger qediya jin di dimlî distûrî Sûriyê de bi cî bi cî neyê di hemî mila de yanî di siyasetê bigire heta civakî, ji qadê civakî bigire heya qadê diplomasî, ji qadê diplomasî bigire heta qadê parastinê. Ji bona wê pêwîst e jin di vê qadina hemiya de hebe, hebûna xwe hebe. Wek zilam kêleka wê jin. Yanî çawa hiqûqê civakê were dayîn, hiqûqê netewa were dayîn, hiqûqê dîna û mezheba were dayîn, yanî demokratîk bibe, hiqûqê ferd were dayîn, pêwîst e hiqûqê jin jî were dayîn. Eva jî di domnî destûr de were qebûlkirin. Ê ema heya niha Aqilê ê heyî ê bi rê ve dibê Sûriyê, ev em dibên hikûmeta demkî, hîn jî ne bi netew qebûl kirine ne jî jin qebûl kiriye. Tenê çi ye? Sîstema hîn gor anayasa yanî gor qanûn û distûrê berê ye. Distûrekî merkezî pir merkezî ye. Her tişt bi şeklekî telîmat e. Her muesesek ne muesesetê gel e. Û ne muesesetê gel de temsîla gel jî nake. Ev ji bo Sûriyê demê pêş de xeterîkê bi xwe re tînê. Ji bo wê hemû mudîriyetê heyî taybet çi mudîriyet hene, çi wezaret hene, çi perleman heye. Hiqûqê ne tenê ina jin di perleman de heye. Yanî mesela em bêjin 30 jin di perleman de heye. Em ne behsa vê dikin. Em ne behsa dikin bila dixwazî perleman hemû jin bêjî. Em ne behsa vê dikin. Em behsa di dimlî destûr de hiqûqê jin heye tune. Qanûnî ye. Milê hiqûqî ve, milê siyasî ve. Hiqûqê jin heye tune. Biryarê jin, niha meselen jin bila perleman hemî jin bê. Heger di dimlî destûr û qerarate de tune bê. Ew qerarê werin girtin di domnî distûrikî navendî ye yanî merkezî ye. Ew jî nina hemiyekî xizmetê wê distûrê navendî bikin. Ji bona wê em dibên pêwîst e jin yek di ciyê biryara de hebe ye, du di hiqûqê jinê di hemî mila de hebe. Meselen niha cêşekî Sûriyê çê dibe hemî ji zilam e. Ma erkê parastina Sûriyê Ne tenê erkê zilam e, erkê jinê ye jî, erkê civakê ye jî, erkê her kesî ye axê û Sûriyê biparêzê. Erkê zilam tenê nîne ye yanî. Ne tenê zilam çê bûye bibe esker. Her kes civak berpirsiyarê parastinê ye û jê jin berpirsiyarê parastinê ye. Ji bona wê gerek di nav meclîsê eskerî ava dibin ji jin û zilam pêk werin. Rêvebirî di ba çê dibin ji jin û zilam pêk werin. Eynî wext zilam kanê ser xwesertiya xwe nîqaş bike, biryarê xwe bigire, jin jî kanê ser xwesertiya xwe nîqaş bike, biryar bigire, pirsgirêka nîqaş bike. Yek ev. Perleman, tenê perleman ji zilama pêk tê siyaset bike û û mesîrê vî gelî pêk ji civakê pêk tê. Ê civak jin û zilam e. Zilam tenê nîne ye. Ji bona wê pêwîst e di perlemanê de jin temsîla îrada xwe bike, zilam temsîla îrada xwe bike, jin û zilam jî temsîla îrada civakê bikin.